Dema dinya dinya bû, bajarê Heskîfê ava bû, deşta Mûşî strêya teyran bû, herçî Mêrdîn cihê meleyan miftiyan bû, Sêrtê cihê seyranê bû, gul bikevin mirîşkên mala adî ew ne yadî. Divê herçî Daniel feylezof bû, di pirtûka xwe de dîtibû ku giyakê heye, ew giha bi destê kîjan însanan bikeve û ew însan wî bixwe, ew însan namire, dibe nemir. Feylezof Daniel berê xwe da çiya ku wî gihayê bibîne û bîne. Ji pirîka xwe re dibêje, Wextê ez çûm û ez nehatim, ji zarokê min re bêje bavê we feylezof bû, hûn jî bixwînin, bibin feylezof. Wiha dibê û diçe. Wextê diçe Ezraîl tê pêşê, jê re dibêje, Tu yê bi ku ve biçê? Ew jî dibêje, Ez ê herim gihayê ku bê mirinê bînim. Ezraîl ji feylezof dipirse û dibêje, Wekî tu ewqas zanayî, ka ji min re bêjî Ezraîl li ku derê ye? Feylezof Daniel dibêje, Min li ezmanan nêrî lê min Ezraîl nedîtiye. Li erdê jî ne ez im. Wê çaxê tu yî? Ezraîl dibêje, Erê ez im. Daniel dibêje, Tu hatiye çi? Ezraîl dibêje, Ez hatim ruhê te bistînim. Daniel dibêje, Heta ez biçim malê, paşê were ruhê min bistîne. Ezraîl dibêje temam. Daniel vedigere tê mala xwe. Dema tê malê ji pîreka xwe re dibêje, Ez ê bimirim, divê tu kurê min Can Mûsa bide xwendin. Daniel wesiyeta xwe dike û dimire. Pîreka wî kurê xwe rê dike ber destê mele. Heft salan li ber destê mele dimîne, lê tiştekî fêm nake. Mele jî mecbûr dimîne kurê pîrekê tîne cem wî. Dibêje ev tiştekî fehm nake. Pîrek difikire û dibêje, Wê karibe çi karî bike gelo? Divê a herî baş ew e ku ez wî bibim cem terzî. Can Mûsa heft salan li wir jî dimîne. Terzî jî lê dinire ku tu kar ji destê wî nayê, ew jî tîne teslîmî pîrekê dike. Dû re dayika wî jê re dibêje, Kurê min, min tu şand cem mela û tu tiştek ji destê te nehat. Min tu şand cem terzî dîsa tu tişt ji destê te nehat. Ji niha û pê ve ez ê ji te re du hêstiran bikirim û tu biçe çolê dara bîne û bifiroşe. Encax tu dikarî wisa îdareya xwe bikî. Demekî dirêj ji xwe re diçe êzingan tîne sûkê difiroşe û wilê îdareya xwe dike. Ew û du kesên din dibin şirîkên hev. Hev roj ji xwe re du caran êzingan tînin û difiroşin. Rojekê roja înî ye. Li ser devê rê darekî mezin ya heşk hebû. Can Mûsa ji şirîkê xwe re dibêje, Ez ê îro wê dara hanê ya ser rê jê bikim. Divê dara hişk di barê min hemiya tune be. Hûn jî herin jor. Ew her du diçin jor. Can Mûsa jî wê darê dibirre. Dema darê dihecîne dar ji koka xwe re dikeve. Di binê koka darê de kevirekî mermer derdikeve. Can Mûsa dest diavêje kevirê mermer û radike lê dinire. Di binê kevirê mermer de bîrekî tijî hingiv heye. Tiliya xwe tê de dadike, dixwe ka ew rast hingiv e. Can Mûsa hinekî difikire û dibêje, Gelo ez bêjim hevalê xwe an na? Dibêje, Çawa ji aliyê daran ve em şirîkî hev in, divê em di vî hingivê de jî şirîkî hev bin. Can Mûsa gazî hevalên xwe dike, hevalên wî tên cem wî. Ew nîşanê wan dike. Her sê heval bi hev re biryarê didin û dibêjin, Em ê herin sûkê ji xwe re beroşa bînin û em ê hingivê xwe têxinê û bibin bifiroşin. Bi hev re diçin sûkê, beroşan tînin û tijî dikin, dibin difiroşin. Rojê sê çar caran dibin difiroşin. Çend rojan wê lê dewam dike. Ji xwe re miştirî dîtine. Heta bîra wan kêm bû, hingiv çû nêzîkê binê bîrê. Ji hev re gotin, divê yek ji me têkeve binê bîrê û vê hingivê xilas bike. Em şirîkê hev in. Rabûn, gotin Can Mûsa tu here. Can Mûsa rabû çû hingiv ji bîrê derxe û wan kişand heta hingiv xilas kir. Can Mûsa gazî kir û got, De min derbixin. Her du hevalên wî ji hev re gotin, Em perê xwe bikin du par, ji me re çêtir e. Rabûn Can Mûsa hiştin di bîrê de. Can Mûsa got, Min derxin, bila pere ji we re be. Wan got, Em te derxin, tu yê wan pereyan ji me bistînî. Ya çêtir ew e ku tu di hundirê bîrê de bimînî. Hevalên wî hêstirên wî jî dikujin û diçin bajêr. Dayika Can Mûsa dibêje, Kanê lawê min? Ew jî dibêjin, Em çûn jor, ew jî ma li jêr. Wextê em hatin jêr, me lê nêrî guran Can Mûsa û her du hêstirên wî xwarine. Can Mûsa bi hevalên xwe re heta dawî bi bext e. Lê her du hevalên Can Mûsa ne wekî wî ne. Her du jî bêbextiyê dikin. Mûsa di binê bîrê de dihêlin û diçin. Dilê Can Mûsa pir şikestî bû. Di hundirê bîrê de mayîn û ew kar ji xwe re nedikir derd. Yê girîng xayîntiya her du hevalên wî bû. Wan di dilê wî de birînekê giran vekiribûn. Êdî baweriya wî bi însanan nemabû. Can Musa di hundirê bîrê de birçî dimîne, difikire û dibêje, Min ewil zanîbûya bêbextî wî bibe, min ê ji xwe re hingiv hiştibûna. Can Musa nêzîkî 40 roja wisa di hundirê bîrê de dimîne. Her roj li derdora binê bîrê digere û perçe merçeyê hingiv yên ku mabûn dixwe. 40 rojî wî temam dibe. Her roj dua dike û dibêje, Ya Rabbî, yan tu ruhê min bistîne yan ji rêyekî nîşanê min bide. Ez ê di vir de derkevim, ez ê xilas bibim. Roja dawiyê dema wisa dibêje dinire di milê birê yê rastê de heywanekî hat. Qiloçê wî dirêj bû, ruhê wî jî dirêj bû, şiklê wî pezkovî bû. Can Musa kêfxweş bû û got, Ew heywan hatiye min bixwe, ez ê ji vê zor û zehmetî xela bibim. Heywan hat nêzîkê Can Musa, hinekî lê nêrî, dûra bi pozê xwe beng kir û vegeriya çû. Heta çû Can Musa lê nêrî tavekî pir zelal xuya dikir. Wextê ku derdora xwe nêrî dît ku ne însan û ne jî cin ne jî tu kes hene. Ew heywan winda dibe. Can Musa çû taxtekî bilind re derket. Berê xwe daye ku qesrekî spî di binê taxtê de ye. Ew jî çû ser devê taxtê. Taxt pir bilind bû. Can Musa got, Ya çêtir ez xwe ji vê taxtê re bavêjim jêr. An ez ê bimirim an jî xilas bibim. Ew qesra mezin xuya ye ku ne bêxwedî ye. Çavê xwe digire û xwe diavêje ser banê qesrê. Diçe hundirê qesrê. Dinire ku tu kes tune ye. Dibîne ku qesr tev raxistiye. Tijî kursî bûn. Kursiyekî mezin di nava wan de bû. Marek ji jor ve hat. Yekê reş bû, stûyê wî sor bû. Ji Can Musa re got, Ev der cihê şahê meran e, mîrê dinyayê. Netirse, tu tiştî ji te nake. Êvarê şahê meran wê gazî te bike, wê bibije were bi min re xwarinê bixwe. Wextê ku tu xwarina wî nexwê ew ê pir eciz bibe. Wexta wî got were xwarinê bixwe, tu ê bêjî ez xwarina te naxwim. Ew ê bêjî çima? Tu ê bêje heta tu min bi serê dinyayê nexî ez ê şîva te nexwim. Bû êvar, gelek mar hatin mal. Ser kursiyan tijî mar bûn. Şahê Maran jî hat, çû ser kursiya xwe rûnişt. Şahê Maran gazî kir û got, Îşev mêvanê me heye, jê re xwarinek xweş çêbikin. Xwarin hat çêkirin û anîn ber wan dianîn. Got, Can Musa, were xwarinê bixwe. Can Musa dibêje, Ez xwarina te naxwim. Şahê Maran got, Çima tu naxwî? Tu xwarina min nexwî ez ê pir eciz bibim. Can Musa got, Şertekî min heye, heta tu şertê min bi cîh nekî ez xwarina te naxwim. Şahê Maran dibêje, Şertê te çi ye ka bibije? Can Musa dibêje, Tu min li ser dinyayê bixî. Şahê Maran dibêje, Wexta ez te bi ser dinyayê bixim, wê çaxê însanê ser dinyayê jî min bikujin û wê te jî bikujin. Can Musa dibêje, Çima? Şahê Maran dibêje, Donê min dermanê hemû derda ye. Hikimdarê dinyayê pir nexweş e. Dermanê nexweşiya wî donê bedana min e. Hikûmdarê dinê li dû min digere û min bikuje û donê min bixwe û pêş ve baş bibe. Ez niha te bişînim ser dinê û tu yê mecbûr bimînî cihê min nîşanê hikûmdarê dinê bidî. Can Musa dibêje, Ez soz didim te, ez bêbextiyê li te nakim û cihê te nîşanê tu kesî nakim. Ji tu kesî re nabêjim min şahê meran dîtiye. Şahê meran dibêje, Gelek însanan wekî te soz dan min. Baweriya min bi însanan nayê. Ji xeynî wî jî kîjan însan bi çavê xwe min bibîne û derkeve ser rûyê dunê, laşê wî însanî belek dibe. Ez niha te bişinim ser rûyê dunê, laşê te jî belek dibe. Her kes wê zanibe ku tu şahê meran dîtiye. Wê çaxê ew ê bi ser te de bên. Tu yê mecbûr bimînî û cihê min ji wan re bibêjî. Ser vê gotinê Can Musa dibêje, Ez ê xwe veşêrim, ez xwe nîşanî tu kesî nakim. Wexta Can Musa wisa dibêjê, Şahê Meran dinire ku Can Musa qenah nabe, Şahê Meran ji Can Musa re meseleyê hinekî din vedike. Dibêje, Carekî Mîrê Misrê û jina xwe minaqaşe dikin. Mîrê Misrê dibê mêr tunebe mal çênabe. Jina wî jî dibêje, Jin tune be, mal çênabe. Mîrê Misrê divê wê çaxê em ê qîza xwe bidin yekî pir feqîr. Bila ewqas feqîr be ku tu tiştî wî tune be. Ka em binêrin ew çawa qîza me xwedî dike. Mîrê Misrê gazî dike xulamê xwe û dibêje herin bajêr. Gazî bike çiqas feqîr hene bila werin meydana ber qesrê kom bibin. Hemû feqîr jê re komkirin anîn. Mîrê Misrê çû cem wan yek bi yek ji wan pirsî. Got, Tu kesî te heye? Yekî got bavê min heye. Yekî got dayika min heye. Yekî got birayê min heye. Yekî got pismamên min hene. Mîr ew hemû derbas kirin û got nabe. Yek li paş mabû, her du çavên wî kor bûn. Ji wî pirsî, Tu kesê te heye? Hafiz got, Tu kesê min tune ye. Mîr dîsa pirsî, Mala te li ku derê ye û tu li ku dirazê? Hafiz got, Cihê min li ser pişta tenûrê ye. Mîr dibêje, Were dostê min, min qîza xwe da te. Hafiz dibêje, Ez ne layiqî qîza te me. Qîza wî dibêje, Wekî ku bavê min ez dam te, mecbûr î ku tu min qebûl bikî. Hafiz qebûl dike. Êvarê diçe ser pişta tenûra xwe. Her kesê ku tê nan çêdike bi xêra xwe nanekî didine Hafiz. Hafiz serê sibê ji ber ku roja înî ye diçe mizgeftê pera ji xwe re top dike. Roja xwe wisa diborîne. Rojekê Hafiz ji pîreka xwe re dibêje, Êdî em ji vî bajarê herin bajarekî din. Em ji xwe re li wê derê rehet bigerin. Rabûn û çûn bajarekî din. Ji xwe re malek kirê kirin û Hafiz ji pîreka xwe re dibêje ez ê herim karekî bikim. Her roj sibê radibe diçe mizgeftê. Li mizgeftê dimîne heta nimêja êvarê. Rojekî tê mala xwe pîreka wî dibêje tu çi karî dikî? Hafiz dibêje ez li cem zilamekî dixebitim. Serê meheyî wê perê min bidin min. Pîreka wî jî her roj diçe ji dikana tiştekî bi deyn dike. Dibê çawa be mêrê min dawiya mehê wê perê xwe bistîne, em ê deynê xwe bidin. Hafiz jî her roj di hundirê mizgeftê de heta êvarê nimêja xwe dubare dike. Serê mehê tê, Hafiz ji xwe re difikire û dibêje, Ez ê niha çawa herim malê? Min ji pîreka xwe re gotibû ez dixebitim. Serê mehê ez ê pereyan bînim. Niha pere nînin, ez ê çawa biçim malê? Wexta ew wile difikire ji ezmanan melekê Cebraîl destê wî tijî zêr diçe ber mala Hafiz destê xwe li derî dide. Pîrekek derî vedike. Melekê Cebraîl ji pîrekê re dibêje, Mêrê te li cem min dixebite. Ew mafê mêrê te yê mehî ye. Ji mêrê xwe re bêje patronê te gotiye karî wî baş e, bila wisa berdewam bike. Em ê perî wî her meh zêdetir bikin. Kêfa pîrekê pir xweş dibe. Diçe dikanê deynê xwe dide. Pê hinek goşt dikire, tişt miştan dikire, tîne xwarinekî pir xweş çêdike. Hafiz jî dibe derengê şevê dibê ez êdî herim malê. Dilê wî gurmigurm dike. Ez ê çawa herim malê? Pere tune, ez ji jinikê re çi bibêjim? Lê dîsa jî xwe bê hêvî nake. Hêviya wî ew e ku ji wî halê re çareyekî bibîne. Radibe tê ber xizarê, destmala xwe tijî toza dara dike. Tê nêzikê mala xwe, dinêre ji hundirê malê bêhna goştê. Hêviya wî piçekî din mezin dibe. Dibêje Xwedê zane tiştekî baş çêbûye. Destmala xwe li ber derî datîne û li mala xwe dinêre. Diçe malê, pîreka wî tê pêşiya wî. Ji pîreka xwe re dibêje, Ew çi ye? Pîreka wî dibêje, Patronê te berî te meaşê te anî û got, Ji mêrê xwe re bêje em ji karî wî pir kêfxweş in. Ji niha û şûn ve ew çiqas baş bixebite, meaşê wî wê her meh hinekî din zêde bibe. Kêfa Hafiz pir baş dibe. Pîreka wî jî jê re dibêje, Ew çi bû di destê te de? Hafiz dibêje, Ew jî perê min in. Min qibale girtibû perê wê ne. Diçe dinire ew jî bûne zêr. Halê wan pir xweş dibe. Pîreka Hafiz ducanî ye. Hafiz wêja nexweş dibe, dimire. Pîreka wî tenê dimîne. Neh mehê pîrekê temam dibe, qîzekî tîne dinê. Wextê ku pîreka Hafiz ket ber halê xwe, sê pîrekê cinetê hatin jê re bûn pîrik. Xwedê qîzekî dayê. Piştî ku Xwedê qîzik dayê, wan hêrsiyan got, Em her yekê xelatekî bidinê. Rabû yekî got, Çiqas ku ez xweşik im, ez ê ewqas xweşikiya xwe bidimê. Ya din şimika piyê xwe dayê, ya din destmala xwe dayê û hersî û çûn. Piştî ku çûn, pîrek baş bû. Destmala ser çavê qîza xwe rakir û lê nêrî ku ronahiya wê da nav malê, qîza wî pir xweşik bûye. Dît ku şimikek jî wayê li erdê ye. Rabû ew şimik xiste pêyê xwe. Di nava malê de meşiya, lê nêrî ku hema zêr dikevin erdê. Ew jî wan kom dike dixe quncikekî, quncika malê tijî zêr dibe. Qîza wî dibe heft heşt salî. Radibe meaş dide meleyekî ji bo qîza wî hînê xwendinê bike. Heta donzdeh sal temam dibin êdî qîz xwendina xwe diqedîne. Mele diçe, qîz û dayika xwe dimînin li malê. Rojekî derwêşekî destê xwe li erbanê dixe. Pîrek radibe destê xwe tijî zêr dike û dixe erbana wî û dibêje, Ew xêra min e. Derwêş wî çaxê qîza pîrekê dibîne. Çawa dibîne dibiace û dikeve erdê. Paşê wextê ku derwêş yar dibe dibê êdî ez naymî vî bajarî. Derwêş diçe dikeve beriyekê li paşiya xwe dinire ku hinek konê ereban xuya dikin. Dibîne ku yên di konê wan de hemû zilam in. Di nav wan zilaman de yek heye diyar e ku ew mezinê wan e. Ew şêxê ereba ye. Derwêş silav dide civata wan, civat jî silava wî digire. Li ber derwêş radibin. Şêxên ereban ji derwêş dipirse, tu ji ku tê? Ew jî dibêje, ez ji vî bajarê têm. Şêxê ereban dibêje, li bajar çi heye çi tune? Ew jî dibêje, ez çûm ji xwe re geriyam, min erbaneya xwe lê xist. Şêx dibê, wekî tu li erbanê dixî ji xêra xwe ji me re jî lê bixe. Derwêş jî ji wan re li erbanê dixe. Şêx deh quruşan didey. Derwêş ji şêx re ereban re dibêje, Ez li bajêr çûm ber malekê, min li erbanê xist, jina malê rabû ewqas sêr dan min. Min li wê malê qîzikekî gelek xweşik dît, ew qîz tam li gorî te ye. Şêx dibêje, Tu were wê malê nîşanê min bike. Derwêş dibêje, Min sond xwariye ez naçim wî bajarê, Min ew qîz carekî dît, ez gunehkar bûm. Ji bo wê ez cardin naçim gunehkar nabim. Şêx dibêje, Tu ji dûr va nîşanê min bide, ez ê herim, tu newere bajêr. Her du bi hev re radibin û diçin bajêr. Derwêş ji dûr va malê nîşanî wî dike û dibêje, Mala ku ez dibêjim ew e. Şêx diçe ber derî, destê xwe li derî dide. Dayika qîzikê derî jê re vedike. Dinêre zilamek li ber derî sekiniye. Jê dipirse dibêje, Tu çi kes î? Ew jî dibêje, Ez şêxê ereba me, ez hatime qîza te dixwazim. Jinik dibêje, Wekî tu hatiye qîza min dixwazî, şertekî min heye. Tu şertê min bi cîh bînî ez ê qîza xwe bidim te. Şêx dibêje, Şertê te çi ye? Ew jî dibêje, Tu yê herî ser pira Cizîrê. Yekî kor li ser pira Cizîrê tê û diçe û dibêje, Her kî min bikuje qetla min ji wan re helal e, zêrê bêrîka min jî ji wan re ye, wisa dipeyive. Şertê min biçe hîn bibe bê çi derdî wî heye. Şêxê ereban qebûl dike û diçe. Şêx diçe ser pira Cizîrê, dinire ku kor li ser pirê tê û diçe û dibêje. Herçî min bikuje qetla min li wan helal e, zêrê bêrîka min jî ji wan re ye. Şêx dibêje, Derdê te çi ye, tu çima wisa dibêjî? Yê kor jî dibêje, Li bajarê Musulê dikanekî terzî heye. Ew terzî her roj sibê tê dikana xwe kinca datîne ser makînê û bidurî. Dîsa kinca diçirîne û dikeve nava sûkê û direve. Her roj karî wî ew e. Tu biçe derdî wî hîn bibe ji min re, wê çaxê ez ê meseleya xwe ji te re bibêjim. Şêx radibe diçe nava bajarê Musulê. Diçe ber dikana terzî. Hinekî terzî temaşe dike. Terzî kincekî datîne ser makîneya xwe, hinekî didirûyî û pişt re dîsa diçirîne û direve diçe sûkê. Şêx jê dipirse û dibêje, Derdî te çi ye? Terzî dibêje, Here bajarê Misirê ji min re meseleya Hedat bîne, ez ê dû re meseleya xwe ji te re bêjim. Hedat her serê sibê diçe dikana xwe, bi virê xwe dixe nava agirê sor de, datîne ser sedana xwe û derbekî lê dixe û dû re radibe dikeve nava bajêr. Şêx radibe diçe bajarê Misirê, li ber dikana Hedat disekine. Dinêre Hedat hat û dikana xwe vekir, bi virê xwe kir nava agir, baş sor kir, derxist danî ser sedanê, Bi çakûçê xwe du derb lê xistin û bi wir avit û çû keta nava bajêr û baziya. Şêx diçe jê dipirse û dibêje, Derdê te çi ye? Hedat jî dibêje, Tu here bajarê Baxdayê, li wir mirovekî heye. Her sibê heft barê dîr û cewher dibe tu davêje behrê. Wextê ku herî ber behrê tu ê wî mirovî bibînî. Tu here derdê wî mirovî hîn bibe ji min re û were ez ê wî çaxê derdê xwe ji te re bibêjim. Şêx radibe diçe Bexdayê, diçe ber behrê dinire ew mirov tê. Heft dewe bar kirine tîne dirijîne behrê. Şêx jê dipirse, Ji bo çi tu wan dîr û cewheran dirijînî behrê? Ew jî dibêje, Meseleya min pir dirêj e, tu eciz nebe ez ê ji te re bibêjim. Şêx dibêje, Ez eciz nabim, ji bo wê meseleyê ez hatim, tu ji min re bêje. Ew jî dibêje, Ez însanekî teqîz bûm, Ez çûm bajar ku ji xwe re bixebitim. Ez rastî mirovekî cihû hatim. Ji min re got, Were cem min bixebite. Min jê re got, Çi kar e? Wî jî got, Karê min pir rehet e, 40 rojî rehmet, rojekî zehmet e. Ez fikirîm û min got, Ez van 40 rojan li xwe re têr bixwim, kêfa xwe bikim. Şevekî zehmeta wî jî bikişînim. Ez bi wî cihûyî re rabûm çûm. Heta 40 rojî li cem mam. Xwarina min, vexwarina min, şûştina min tev ji hesabê wî bû. Roja 41ê cihû gazî min kir û got, Were em herin kar. Ez rabûm bi wî re çûm. Rabû 40 deve hazir kir. Berxik, birinc û quşxaneyê xwe jî hilgirt. Min jê pirsî, Te ev berxik, birinc, quşxane çima anîn? Em ê pê çi bikin? Wî jî ji min re got, Em ê herin bixebitin, berxik jî şerjê bikin û bixwin. Em li deveyên xwe siwar bûm, me berxika xwe jî da ber xwe û em çûn. Em çûn binî çiyayekî, li wê derê sekinîn. Em pêya bûn. Cihû ji min re got, Em ê li vê derê bixebitin. Min jî nêrî çiyayekî pir bilind e. Milekî tahtê bilind e, asê ye, milê din behr e. Cihû ji min re got, Ez ê li vir bixebitim, tu jî rabe berx şerjî bike. Min berx şerjî kir, goştê wî hûr kir, xist quşxanê û birinc jî xist siniyê û goşt jî danî ser. Min kevçî, av, nan her tişt hezir kir. Deveyên me jî ji dûr ketibûn. Cihû got, Tu here dewan bîne, da gur bila nexwin. Wextê ku tu vegeriye em ê xwarina xwe bixwin. Ez çûm min deve anîn. Wexta ez diçim cihû derman dixe nava xwarina min. Ez çawa xwarinê dixwim ez bi hêş dibim. Cihû ji radibe deveyekî tîne, zikê wî diqelişîne, min dixe zikê wî, zikê wî didurî û ji xwe re dûr dikeve. Têrê kelaşan tê ser laşê deve kom dibin. Wê çaxê cihû radibe xwe nîşanê wan dike. Têrê keleşan deve dibin serê çiya. Tesîra derman nêzîkê saetekî dom dike. Saetekî derbas bû ez şiyar bûm. Min nêrî ku cihê min pir teng e. Bîna xûnê dihat pozê min. Min çavê xwe vekir û ez di zikê deve de me. Ji zikê deve derketim. Min li dora xwe nêrî ne însan ne cin tu kes tune bûn. Wextê min li ber xwe nêrî min dît ku cihû di binê tehtê de ye. Min ji cihû re got, Ew çi bû te bi min kir? Cihû ji min re got, Ji min re keviran bavêje jêr. Heta min barê devê xwe dagirt ez ê rê nîşanê te bidim. Min jê re kevirê reş avitin. Barê deveyên xwe dagirt. Bi rê ket û çû. Min gazî wî kir. Ka rê lê ku derê ye? Ji min re got, Li dora xwe binêre ku kes wek te tune be tu jî wek wan î. Min li derdora xwe nêrî tev hestî însanan e. Hinek ji wan zû de mirine, hinek jî nû mirine. Min jî ji xwe re got, ez jî yê wekî wan bibim. Ez li ser xwe fikirîm, min got, ez ji xwe re rêyekî bibînim. Ez rabûm çûm geriyam. Min tu rê nedît, tu çareya min tune bû ji behrê pê ve. Min got ez ê xwe bavêjim behrê, yan ez ê xelas bibim yan jî bimirim. Min çavê xwe girt ji bo ku ez netirsim. Ji tehtê dûr ketim min xwe avit behrê. Çawa ez ketim behrê piyê min ket ser pişta heywanekî mezin. Wê heywanê jî ez derbasî vî alî kirim. Min lê nêrî ku gamasî ez xilas kirime. Piştî ku ez xilas bûm dîsa ez çûm bajarê Cihû ji bo ku hîn bibim bê çi dike. Cihû dîsa hat cem min û got, 40 rojî rehmet rojekî zehmet. Ez fikirim û min got, ez ê hemû fêlê wî dizanim. Cihû xayîntî li min kir. Divê ez tola xwe jî bistînim. Cihû ez nas nekiribûm. Ez dîsa çûm cem wî. Ez birim mala xwe. Wekî cara din, Cihû 40 rojî xwarin marina min û her tiştê min yên din dane ser min xwe. 40 rojê min xilas dibûn. Cihû gazî min kir û got, Rabe em herin. Dîsa deveyên xwe, berxê xwe, her tiştê xwe hezir kiribûn. Em jî çûn. Wextê em nêzîkî çiya bûn, min xwe ji deve avit erdê û min got, Zikê min diêşê, ez nexweş im. Cihû ji min re got, Îdare bike, em nêzik bûn, pir nemaye. Em çûn binê çiya. Min xwe pir nexweş kir, ez ji erdê ranebûm. Cihû pir qeherî, rabû xwarin çêkir. Xwarin xist siniyê, goşt danî ser û ji min re got, Here deveyan bade û were em xwarina xwe bixwin. Min got, Ez pir nexweş im, nikarim herim û xwarin lê jî bixwim. Min xwarin wisa nexwar, cihû tenê xwar. Hişî wî yê serê wî çû. Ket xewekê giran. Min deveyekê anî zikê wî qelişand. Min cihû kirê zikê deveyê û dirût. Min xwe da aliyekî û sekinîm. Gelek teyrên kelaşan hatin ser laşê deve pişt re ez rabûm. Min xwe nîşanê teyran kir. Teyrên kelaşan laşê deve rakirin û birin serê çiya. Saetekî cihû temam bû, hişî wî bi serê wî ve hat. Zikê deve qelişand û derket. Derdora xwe nêrî û gazî min kir. Wê çaxê ez nas kirim. Got, tu filan kes î? Min got, belê. Cihû got, tu çawa hatî jêr? Tu rêyê nîşanê min jî bidî? Min jî got, tu keviran ji min re bişîne. Dû re ez ê rê nîşanê te bidim. Kêfa cihû pir xweş bû. Cihû geriya her sî kevirê xweşik avitin. Min li keviran nêrî gişt dîr û cewher in. Min barên deveyan tev dagirt. Ez bi rê ketim. Cihû gazî min kir û got, Ka rê nîşanê min bide. Min jê re got, Min xwe avitiye behrê ez xilas bûme. Cihû ecele kir ji bo ku berî min bigihîje malê. Cihû xwe avit behrê, lê bi soberî nizanîbû. Cihû xeniqî. Ez jî ketim rê hatim mala Cihû. Dayika wî pir îxtiyar bû, ew jî li ber mirinê bû. Min barê deveyê li ber deriyê îş danî, ez çûm îş, min lê nêrî ew kevirên ku em tînin tev hûr kirine wekî arvên. Min jî ew ê hûrkirî li heft deveyan bar kir, anîn ber behrê û avitin behrê. Şêxê ereban dipirse. Çima tu davêjî behrê? Ew jî dibêje, Ez didim wî masiyê ku ez ji behrê xilas kirim. Şêxê dibêje, Meseleya te ev e? Ew mirov jî dibêje, Erê meseleya min ev e. Şêxê Ereban xatirê jî dixwaze û diçe. Şêxê Ereban tê bajarê Misrê, diçe ber dikana Hedad. Şêx ji Hedad re derdê cihû got. Ser vê Hedad rabû dest bi meseleya xwe kir û got. Her kes çû welatê dûr ji bo ku bixebitin. Gotin em ê pereyan bînin mala xwe. Ez jî çûm. Wexta ez çûm zarokê min piçûk bûm. Ez 15 salan mam. Piştî min zarokê min mezin bûne, ji xwe re xebat û kar ki dikin û xanî çêdikin. Piştî min halê wan xweş bûye. Piştî 15 salan min du kîs pere li hespê xwe kir û ez hatim mala xwe. Min nêrî ku xaniyê min guheriye. Min xaniyê xwe nas nekir. Ji cîranan pirs kir û got, Ew xaniyê kî ye? Gotin, Ew xaniyê Hedat e. Ez çûm malê. Min dît ku pîreka min di mal de raketiye. Du zilam jî li cem in. Yek li wî aliyê, yek li alî din. Pîreka min jî di nava wan de ye. Min dest avêt kêra xwe, min her du zilam kuştin. Jina min şiyar bû û got, Kuro te çi kir? Ew her du kurê te bûn. Her du jî miribûn. Ji wê rojê heta niha ez diçim dikana xwe, ez dest bi karê xwe dikim, her du kurê min tê ber derî û dibêjin, Babo êdî em mezin bûn, tu çima kar dikî? Tu neke em êk bikin. Ez jî ji dikanê derdikevim, her du kurê min li ber çavê min winda dibin. Ez jî dikevim nava sûkê. Şêxê Ereban dibêje, Derdê te ew bû? Hedat dibêje, Erê. Şêxê Ereban radibe diçe bajarê Misûlê. Diçe dikana terzî. Terzî dipirse û dibêje, Te meseleya Hedat jî ji min re anî? Şêx jê re meseleya Hedat dibêje. Piştre terzî dest bi meseleya xwe dike û dibêje, Ez him mele bûm him jî terzî bûm. Rojekî înê bû, min li ser mînarê gazî dikir ji bo nimêjê. Milet li hêviya min e, ji bo em cemaet bikin. Têrekî hat, ez xistim nav lepên xwe û ez hilgirtim, birim ser çiyayekî. Ez mam li wê derê. Ez li dora xwe geriyam. Min dît şikeftekî li wê derê heye. Ez çûm hundirê şikeftê. Min dît 40 qîz tê de hene. Ew qîz hemû wek lempeyê spehî bûn. Yek di nava wan de pir reş bû, tarî bû. Wê ya tarî ji min re got, Tu yê bi min re bizewice. Li cem wan qîzan min got, Ez ê bi wê qîzê re bizewicim. Wê yê reş got, Tu here ser şikeftê ez ê werim. Ez çûm serê şikeftê qîz hemû hatin. Hatin cem min hemû bûm darên hişk. Min ew dar dane hev 39 dar bûn. Ez çûm hundirê şikeftê min dît ronahiya 39 qîzan giş çûne ser ya reş. Ez çûm cem min xwe avite pêşiyê palînekî dan min. Min çavê xwe vekir ku ez li ser mînarê me û destê min li bin guhê min e. Gel gazî dike û dibêje, Mele were jêr em nimêj bikin. Ez hatim min nimêj kir. Ji wê rojê û heta niha ez diçim dikana xwe, kincekî davêjim ber makînê, ez dinirim ew pîrek tê ber derî û dibêje ji min re, Mele were em biçin mehra xwe bikin. Ez radibim diçim, pîrek jî dikeve nava sûkê li pêşiya min diçe, di nava sûkê de winda dibe. Derdê min ev e, her roj karê min ev e, ez ji bo wê kincan didirûm. Şêxê Enereba dibêje, Derdê te ev e? Terzî dibêje, Erê derdê min ev e. Şêx xatir jî dixwaze û radibe diçer ser pira Cizîrê cem yê kor. Yê kor dibêje, Te meseleya terzî ji min re anî? Şêx dibêje, Erê. Radibe meseleya terzî jê re dibêje. Piştî wî kor dest bi meseleya xwe dike. Ez li sûkê bûm, min hemalî dikir. Çavê min ne kor bû. Kî dihat sûkê ji min re digotin, Hinek kar heye were bike, perê te bidin te. Ez ketim pey yekî Êzîdî û çûm. Hêstirekî Êzîdî hebû. Êzîdî li hêstira xwe siwar bû. Min jî bi hevsar girt û em çûn. Em çûn ser xezîneya Êzîdî. Me hêstirê wî bi zêran bar kir. Êzîdî ji min re got, Tu jî her du bêrîkên xwe tijî zêr bike, ew jî heqê te ye. Min her du bêrîkên xwe jî tijî kirin û em rabûn çûn sûkê. Her roj karê me ew bû. Halê min xweş bû. Min jî hêstirekî kirî. Piştî wî rojê ez û Êzîdî bi hev re hêstirên xwe dibin bar dikin û têne sûkê. Ez him heqê hêstira xwe digirim him jî heqê roja xwe ji Êzîdî digirim. Rojekê me her du hêstir bar kiribûn, em ketibûn rê û şeytan ket qelbê min û got, Êzîdî bikuje û her du hêstirên tev barê wan ji xwe re bibe. Min ji Êzîdî re got, Tu barê hêstiran nedî min ez ê te bikujim. Êzîdî got, Barê hêstira te bila ji te re be. Min got, Tu barê hêstira xwe jî nedî min ez ê te bikujim. Êzîdî got, Bila barê hêstira min jî ji te re be. Min got, Were, berîka te de çi heye ez ê binêrim. Êzîdî hat min destê xwe xist berîka wî. Min dît ku du kilçav tê de ne. Yek reş bû, yek jî spî bû. Min ji Êzîdî pirsî. Ev yê çi ne? Êzidî got, Tu yê spî bide ber çavên xwe, tu yê xezîneya zêran bibînî. Ya reş bidî ber çavên xwe, tu yê kor bibî. Min got, Êzidî tu rast nabêjî, kel çavê reş û dîtina xezîneyê. Min a reş da ber çavê xwe û ez kor bûm. Hêstira min jî çû, barê min jî çû. Korê serê Pira Cizîrê ji şêxên ereban re got, Êzidî ji min re rast gotibû, ew qas alîkariya min kir, lê belê çavê min birçî bûn. Ez pir temahkar bûm. Li ser wê temahkariyê min ev tişt hat serê min. Ji wê rojê heta niha berîka min tijî zêr e. Ez li ser vê pirê me. Ji bo wê ez dibêjim, kî min bikuje qetla min helal e, zêrên berîka min jî ji wan re ne. Şêx rabû zêrên berîka wî derxistin. Ji ser pirê ve kor avit nav avê. Rabû çû cem dayika keçikê. Dayika keçikê ji şêxê Enereba re dibêje, Te meseleya korê serê pira Cizîrê anî? Şêx dibêje, Erê. Radibe meseleya kor jê re dibêje. Jinik dibêje, Te kor kuşt? Şêx dibêje, Erê min kuşt. Jinik dibêje, Were destê min, min qîza xwe daye te. Şahê Meran meseleya şêxê Ereban ji Can Musa re wisa got. Şahê Meran ji Musa re dibêje, Can Musa ez ê te bi ser dinyayê bixim tu ê xayîntî li min bikî. Can Musa dibêje, Na. Şahê Meran ji Jan Musa re dibêje, Can Musa, min ji te re ewqas mesele gotin, te bi xwe jî dît însan çiqas bêbext e. Ji bo nefsa xwe, ji bo bercewendiyê xwe, ji bo malê dinyayê îxanetê dike. Li her du hevalên xwe binêre. Her du hevalên te tu bi rê de hiştin û çûn, ji bo malê dinyayê ye. Can Musa dibêje, Erê, ji bo malê dinyayê ye. Wê çaxê Şahê Maran dibêje, Can Musa ez niha te derxim ser dinyayê tu yê jî li min xiyanetê bikî, tu yê min ji bo malê dinyayê bide kuştin. Can Musa dibêje, Na ez xiyanetê li te nakim, soz didim. Şahê Meran ji Musa re dibêje, Tu mecbûr î xiyanetê bikî, tu mecbûr î cihê min nîşanî însanan bikî. Wextê tu nekî wê serê te jê bikim. Can Musa dibêje, Çima? Şahê Meran dibêje, Qiralek heye, pir nexweş e, donê min dermanê nexweşiya wî ye. Dema tu derkevî derve, laşê te wê belek bibe. Her însanên ku min bibîne û derkeve ser rûyê dinyayê, laşê wan belek dibe. Wexta ku tu derkevî, tu nikarî înkar bikî. Ji ber vê eger ku cihê min nîşanê wan nedî, Qiral wê serê te jê bike. Can Musa dibêje, Ez ê xwe veşêrim, ez dernakevim derve, ez naçim derdora cihê qiral. Şahê Meran dibêje, Qiral hikûmdarekî mezin e, zilamê wî li her derê hene. Şahê Meran lê dinêrî ku Can Musa îkna nabe, dest bi meseleyekî din kir. Berê dema dinya dinya bû, bajarê Heskîfê ava bû, deşta Mûşê sitriya teyran bû, herçî Mêrdîn cihê meleyan muftiyan bû, Sêrtê cihê seyranê bû, kul bikeve mirîşkên mala Adî ew ne yadî. Meseleya Can Musa û Şahê Meran di vir de naqede belê em ê berdewam bikin, bimînin di nav xêr û xweşî de.